Em hinek xeberên erênî werdigirin derbarê tenduristiya Sirri Sureyya Önder de. Lê belê ew nê wateyê ku tedawiya wî bi dawî bûye lê berdewam dike. Em bi rewşeke cidî re rûbirû ne lê pêvajo berdewam dike û kesên xwedî şiyan vê pêvajoyê bi rêva dibin û her tiştê pêwîst tê kirin. Birêz Serokkomarê me jî vê pêvajoyê ji nêzîk ve dişopîne. Bi riya bijîşk û bi riya Wezîrê Tenduristiyê hevdîtinan dike û vê pêvajoyê ji nêzîk ve dişopîne. Em jî îro li vê derê ne. Birêz Surrî siyasetmedarek e û nêrînên wî cuda hene lê belê hemû berî hemû tiştekî mirovek e û bi nêzîkbîneke mirovî nê siyasetê dike. Bi gelek aliyên cuda re pêwendiyên wî xurt hene û dikare têkiliya deyne û bi bi va şêwaza xwe jî sûdeke mezin gihandiye jiyana me ya siyasetê. Em ji aliyekî ve dizanin ku morala wî çiqas sax, xweş e û cih e û bi henek û espiriyên ku dike yanî jiyana me xweş dike û jiyana xwe xweş dike. Em jiyana wî baş nas dikin û em wiha bawer dikin ku dê ji va tekoşîna tenduristiyê jî bi silametî rizgar bibe. Em dua jê re dikin û silametiya xêrê û şîfaya xêrê jê re dixwazin. Bi keça wî Ceren re jî me hevdîtineke kurt kir. Wê jî tiştekî xweş got, got ez ne bijîşk im lê got ji ber rewşa wî ya tenduristiyê tenê Ceren xanim dikare wî bibîne. Wê jî got ku ji aliyê tenduristiyê ve rewşa wî ez bi qasî dibînim ber bi başiyê ve diçe got. Tenê ne bi raporan û teknîkên bijîşkan got bi çavekî ji derva jî got ku tabloyekî baştir heye. Weke ku min got rewşeke giran ya tenduristiyê heye, ev pêvajo dê dirêj berdewam bike û em ê roj bi roj bi rêya bijîşkên wî tîmên tenduristiyê vê pêvajoyê bişopînin. Em tenduristiyê ji birêz Sirrî re dixwazin û daxwaza me ew e ku rojeke pêş de baş bibe û vegere nav me. Di serî de keça wî Ceren, malbata wî û ji bo hemû hezkiriyên wî jî em dibên derbasî be Xwedê silametiyê bide. Ew duayên me bi birêz Sirrîna ne ji da ku bigihêje tenduristiya xwe. Sîstema me tenduristiyê û pijîşkê me çi ji destê wan tê bo başbûna wî dikin. Ez bi vê boneyê ew bijîşkên û tîmên tenduristiyê ku di demeke kurt de destwerdan kirin û ev emeliyata kirin û Piştgiriya tenduristî ku niha pêşkêş dikin bo wan spasiya xwe pêşkêş dikim. Ez careka din dibim derbasî be Xwedê silametiyê bide. Sirri Sureyya jî yek ji aktorên pêvajoya çareseriyê ye û niha rewşa wî ya tenduristiyê jî xirab e. Di vê pêvajoyê de wê çawa bi rê ve biçe? Me bi birêz Sirrî re pêştir li Urfayê me xûndariyek hebû, pirsgirêkek hebû bi malbata Şenyaşar re. Ji bo li hev anîna we her du malbatan em bi hev re xebitîbûn. Em wê derê jî dizanin û di pêvajoyên demên dawî de jî em hemû Tirkiye bi hev re dişopînin. Û dibînin bi nêzîkbûna xwe bi şêwaza xwe sûdaka mezin gihande pêvajoya Tirkiyeya bê teror, em vê yekê dizanin û heta îro sûdên wî yên zêde bûn bê vê pêvajoyê. Ez li vê derê jî dixwazim spasî û minetdariya xwe bînim ziman. Lê ev pêvajo ji kesayetiyan derbas dibe wek pêvajoyeke siyasî ye. Birêz Serokkomarê me hedefa wî ya Tirkiyeya bê teror heye û ew jî vîzyona sedsala duyemîn ya Komara Tirkiyê ye û dibêje sedsala. Duyemîn ya Tirkiyê dê bibe sedsala aştî, aramî û biratiyê û ev pêvajoyê jî bingeheka parçeyeke bingehîn e ji vayê ye û bi ewa piştgiriya Birêz Baxçelî jî ev pêvajo pêş de çû. Piştî ku ev pêvajo dest pê kir û gelekî baş e ku başî bi rêva biçe yanî bi xweşî bi rêva biçe û ji bo vê tiştî jî saziyên me bi hûrgilî dixebitin û ev pêvajo dê berdewam bibe û divê ev pêvajo ranaweste. Helbet sûdên kekê Sirrî gelekî girîng in. Em dikarin vê heqê wî divê em teslîm bikin lê dê ev pêvajo berdewam bibe. Ez spasiya we dikim her hebin. Onu bilemiyorum doğrusu. Sayın Ez Cumhurbaşkanımızın nizanim ji takdirinde dê eger serok komarê me serdan bike an neke. programlarını ailesine Min silavên serok komarê me gihandin malbata wî. arz edeceğiz. Em û em dê zanyariyan jî bidin serokkomarê me. Weke ku min got serokkomarê me ji nêzîk ve vê pêvajoyê dişopîne. Wezîrê me yê tenduristiyê dişopîne û bijîşkên taybet ên serokkomariya me vê pêvajoyê dişopînin û ew hemû zanyarî têne şopandin û hemû piştgiriya ku ji destê me tê em pêşkêş dikin û bi piştgiriya xwe û bi duayên xwe eger çi pêwîst bike hemû tiştek tê kirin û piştî vê jî dê pêvajo di bin kontrola bijîşkên me de be. Spasiya we hemûyan dikim her hebin.